Em xelqê Miksê ne. 27 sal e em koçberiyê Quroçîtiyê bîn hane Wanê. Gune me li bine Quroçî gota zalamê min me jî nehişt em seba wî hane Wanê. Navê min jî Sîsê ye ez dayika neh piçûkan im. Me neh piçûkî nane. Û jiyana me Bêjim çi hûn şixwaz jiyana kurdan zanin kanê baş xirab jiyan yanê baş derbas bûye heta niha tu huzûr sizî nav malê de ji me û ewladan dişan milet ti nederketiye şikir hemd ji Xuda re çû nîzîkê sih heşt salan min şû kiriye qet tiştekê nîvenda min dişan de yan tiyan de yan malbatê de yan xestiyê de tiştekî wisa neqewimtiye. Gel tiyê xwe û dişa xwe û xestiya xwe min jiyanekê baş derbas kiriye. Yanî min we nekiriye nerehetî, sixintî, qet tiştek derkeve. Û piçûkê min jî baş in, xwendevan in. Ya em piçûk niha 19 salî ye. Zêdetir yê du xwendevan e, yê dixwîne û yê dixebite baş e dûrim niha baş e. Her stranekê ji hîzekê tê. Bêjim ya meraqê heye, ya eşqê heye, ya evîndariyê, ya sixintiya malbatiyê. Ji berî heta niha zemanê ez piçûk bîm, belkî me ez heft salî hebîm, ez mala bavê xwe de qîzik bîm em tirazan, zelamê di gûnê derwêş dengbêjê Miksê bî. Vêca mala bavê min tirûnişt stran digotin, min heca digot hexa xweze jî bî ma dengbêj me ev stranê ha gûna. Yanê min bizaniya dengbêjî wiha önemlî ye, tê min geleyî tişxa re hîra bûme. Min digot hema ev zelamê ha dibêje dîsa tirsa zelaman me nedwîrî em xwe hîra kin, me nedwîrî em bêjîn. Îşê me xebata me ew bî me seviya xwe tingirt em diçûne çiyayê daran, me seviya xwe tejî dar dikir. Û giya çêla xwe ratanî û alûçe çinîna, sêv çinîna, karçîn çinîna, gûz çinîna berabera me ji xwe re kelam digotin. Me lawika dîna digot, me caran yê me ji wan dengbêjan sehkirî ew me digotin. Me digot ev pismamekê me heye digonê Mewlûd ya Cemberî jî min ji Mewlûdê pismamê xwe sehkiriye niha mala wî Edenê ye. Min ji wî sehkiriye wiha çîrikînî kî gotî. Stranî jî gotiye me ev qasî ha ji wî pisma min girtiye. Yanî ez tu ya zer nehim kitaban xwînim ya ziyê bikem ji xwe re binivîsim hîra bim. Yê pismamê min gotî mayî ser mejiyê min de ew qas maye ez bêjim. Ya zalama niha malbatê de tek malxweyê min izin dide jinik bi çi dengbêjî bike. Vî malbatê de belkî sih mêr, sih pênc mêr tê de heye, jin heye û zarok heye, zehftir in yanê. Tek zalamê min iznê mala dengbêjan da ez biçim nav wan de rûnim dengbêjê bikem. Wextê ez diçûm jî bi xwe ez hatim min gotê min got Îdrîs îro havalekê me gotiye were em biçine mala dengbêjan ji xwe re vekein dengbêjiyê kin tu çi dibêjî? Got temam ez ê gel te bêm. Em çûne li wê me gotê me got em hane va Îdrîs qebûl dike. Zalamê me yê nav taximê de em req nekirîn. Ça Îdrîs iznê wî dide, ça tu çi dengbêjiyê dike, ma dengbêjî û edetê jinkan e. Tu jinik naçin nabêjin, Îdrîs got min tu serbest berdewî nav dengbêjî te çi dikirê bike. Te çi ji dengbêjiyê zanî bike. Hema a niha jî hindeyî nav malbatê de qebîl nakin wextê em dengbêjiyê bikin. Hema zalamê min qet sixintî nederêxist. Wextê em diçûn rûniştîn jî zalam zehf bûn. Rast e piçekî kelêjana şermiyê canê min digirt. Nav zehf zalaman de min nedikariya ez xweş bêjim. Hema dema em sisê bîna çar bîna min daha baştir dibû, daha xweştir bû. Xwedê de çe bangewaziya me ew e ez dibêjim çiqas jinê kurd. Qîzê kurd e wan xwe biçey berfireh bigirin, bindestiya zalama nebin, dengbêjiyê jî bikin, reqasê jî bikin, dawetê jî bikin. Duh daweta xwe Zîmî bî ez çûme dawetê şeş heft jin gel me bûn, deh jin jî hebûn. Tek yê nawan de stran digot, kelîme digot ez bûm. Min got te xweyî dawetê, min got tu cava nebe tu dawetan. Min got heke cenaze hebe bibe, heke nebon tu daweta nebe. Ne kelîmê nabêjin, stranê nabêjin, bîrîtê nabêjin, reqasê nakin hûn anîne çi. Yanê min divê ez her cihekî de jî bêjim jinê Kurdan hemû berfireh bin kî ji xwe re hîro dengbêjî bibin. Nekene bin destê zelaman. Zalam zehf wan tişkînin, zehf tehedayê li wan dikin. Sixintî ez niza ji wî derê ji kûj derê tê gihte jinan yê hem bêje zalam wan berperç dikin ez wî nizanim. Me ew kitab nexwend nexwazim min xwend nikanî ji kû tê. Çîroka Cemberî ya min hêj gotiwe min ev seh kiriye ez vî bêjim. Cemberî bi xwe kurê Mîrê Hekariyan bûye. Bi nefşnarîn keça Ehmed Begê Mêrdînî bûye. Zamanê min sehkirî de bêje wextê tirazên xewna xwe dibîne, hingustîrka xwe li hev diguherin. Hingustîrka wî cemberî hingustîrka xwe dete binefşnarînê, binefşnarî hingustîrka xwe dete cemberî. Xewnê de û qasê ser ve diçe cemberî tirabe bêje ez ê pêvî xweyî hingustîrkê ve biçim kanê ez ê bibînim nabînim. Tirabe qasekê pê ve diçe digere qederekê digere fitkirtê cihekê jin rûniştine kincan dişon. Jin rûniştine kincan dişon dîşa dîsa pismamê wî dibîne tê dibêjtê cemberî ola û ke ez ça tu lê dipirsî filan cihê cilan dişo. Tirabe cemberî hespê xwe siwar dibe pê wî jinê ve tê bêje ez biçim kaniya xwe yê hingustîrkê nabînim. Tê tê rastê bîriyekê tê, bîriya pas. Bîrîvan rûniştine bîriyê de paze dûşin. Hêj ne rûniştine bîriyê de bêje te şivanê tu cilê min wegire. Ez ê cilê te bêje tu şivanê kî yî? Bêje ez şivanê mala bavê Binefşnarînê me. Bêje te kî bê te bîriya wan bêje Binefşnarîn tê bê. Ê bêje tu cilê min wegire ez ê cilê te wegirim. Ez ê îro şûna te şivanetiyê bikem. Bêje nabe tu xurtey temîz î, çand tu cilê şivanetiyê wergirî, bêje belê belê tu se pa cilê xwe de me ez ê se pale rûnim şivanetiyê bikem, tu cilê min wegire. Rabe cilê xwe de te şivan yê şivani ber dike û tu rûn te se pale 15 de te destê bîrîvanan. Şivan wiha bûn, destey wiha dibirin yê wiha paz digirtin, didane destê wan, wextê dene destê wan bi navşinarîn hingustîrka xwe tiliya cemberî de dibîne. Wextê tiliya cemberî de dibîne lê mêze dike dinê lê nêre eva cemberî ye. A li wê ferdekê taftê. Dibê lorî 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 cemberî min lorî lorî. Dibê hingustîrka cemberî min ê qaşer masey. Şewqê dabê erba şîrê berê bîrê kiriye masteyê Lorî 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 cemberiyê min lorî lorî Dibê wî şev şeve ye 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 şev barone ye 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 Cemberî min peze bînte ye serma lone ye Şîva cemberî min ye seryarone ye Lorî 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 Cemberî min lorî lorî Dibêle xedamê ji tuxmê kerayoyoyoyn Tu nibese bide hûrek hûrek van xeberoyoyoyoyoyoyn Were tinê destîna cemberiyê min bide bila bê te tawafa Singo beroyoyoyoyoyoyn Lorî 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 cemberiyê min lorî lorî Dibêlan ku cemberikê min hêşta kê ketê Min hejandî bi mejandî dem bi demê vî saniyê vî saetê Wezê destê cemberikê mezin bigirin bavê me welatê jûrî wilayetê Wezê destê cemberikê piçê bigirin bavê me serguhê dêlametê Lorî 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 Cemberî mi lorî lorî. Wezê destê ceberîkê me ze bigre bavê me welatê jorê xerîbiyê Wezê destê ceberîkê piçê bigre bavê me sergoyê dêla wê xersiyê Lorî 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 ceberî mi lorî lorî Me got ez bim Ehmed kurê Mêrdînê cûtka birawan bi te gurî. Hey hey mala me. Hey la mala min mala bavê me ye Keçko kê dînê rebenê we me xerîbîn xerîb ketîne Meskenê xwe şerdê ji wetenê baba û pîran bê hêvî ne me de terwer zimlo ê hoy. Hey hey mala min Hey la mala min mala bavê min Keçko kêdî nê rebenê min got çav mîna çavê te nabin Berdanê guhar û hîr û kîr şerabin Tu bi Xwedê ke Xwedê dihebîna berê xweş min egerîne Wej dîndara te tê nabim Me ded her werzim li hoy. Heyla rema mal xeraba kesê weznen alandin kofî kêlan biz bi telan xezên şoran kemer sistan av teng zirawan biz bi lawan wezn alandeyim gerikê govendê li min gerandin me de terwerzim lê hey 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 mala min Heyla mala min mala bavê min kurka dîna rebena tu nê neçe feqatiyê feqatî li mala me nayê Tu nê qelemê bişkîne defterê bajevî sehrayê wezê terkîka te bejnika bilinadem heta Muhemed pêxember rab te ser rûkê vî dinyayê medet her wezim lo ê hoy. Heyla rema mal xeraba kesê weznen alandin kofî kêlan biz bi têlan xezê şolan kemer sistan av teng ziravan biz bi lavan wezn alandin gerikê govendê mi gerandin me de terwezim lê hey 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 mala min. Heyla mala min mala bavê min keskokê dînê rebenê bêjne hosta hena bila bê te dikanê Lê vê pîvê heta xezêmê çend qeder e xezêmekê çêke zêr û zîvê Hindistanê di rêdan te şûna mircanê Negire ne gezê ne kelbetanê ne dan te ser sindanê lê nede ne kakî çûne kiranê Bila dan te nav goşîka qere ketanê mi paya sivike tu bê vîr sibê begehîn te destê xwe û xudanê leze tişte geştik û seyranê şavala nevemînî xerîbim her werzim li hoy Heyla rema mal xeraba kesê wezne nalandim kofî kêlan biz bi têlan xezim şoran kemer sistan altan ziravan biz bi lavan wezne alandim Gerikê govendê li min gerandin medet her werzim lê Hey hey mala min Hey la mala min mala bavê min Kurka dîna rebena hînê neşne derê mizgetan ew mela nemena hewînê Hînê şne derê kinûşan ew cihûne bêdînê hînê şne derê dêran Îsayî nexwîn şirînin Medet her werzim lê hey Heyla rema mal xeraba kesê wezne nalandim kofî kêlan biz bi têlan xezên şoran kemer sistan navtay ziravan biz bi lavan wez nalandim gerikê govendê li min gerandin medet her werzim loy Hey hey mala min Min got wezê Cizîra Botan ketim cihê minar û dêran. Wezê Cizîra Botan ketim cihê minar û dêran. Wezê Birca Bele ketim cihê piling û şêran. Piştê Mîr Miheme Miheran bi bal guhê timal û mêran. Medet herwerzim lê. Ey hey hey mala min Wezê Cizîra Botan ketin birca belek textê xanim begiyê Kulek û pencere qaşê çiyayê zemberiyê hêfa mêrê mêrxasan bê kenevê xisîriyê medet her werzim li hoy. Heyla rema mal xeraba kersê wezne nalandim kûfî kîlan biz bi têlan xezêm şoran kemer sitan avtên zirewan biz bi lavan wezne alandim gerikê govendên mi gerandim medet her werzim li hey.